باش خوندەکارن me hêja û delal em ê îro dîsanê wane tevî bibin wane me ya borî ji xwe me li ser çêkirina hejmara bir me got dema ku hejmarek li cem me hebe em bêjin hejmareka ez mînak ez bêjim hejmara çar li cem me heye em vê hejmara çarê em çawa çê dikin em çi hejmara komî hevdû dikin heta hejmara çarê bi me ra derdikeve. Îro jî niha em ê waneke nû bibin wana me ya îro jî li ser derxistinê ye. Derxistin çi ye? Em ê çawa bikar ênin em ê ji we re bidin naskirin. Berê me got hêmaya komkirinê ev bû. Niha hêmaya me ya derxistinê jî bi awayekî dî em dinivîsin karanîna derxistin ya komkirinê me got li ser zêdekirinê ye lê niha karanîna derxistinê li cem me li ser çi ye? Li ser kêmkirinê ye. Çawa em ê çawa li ser kêmkirinê ye em ê niha nas bikin û hêmaya derxistinê jî li cem me ev e. û ji xwe yeksan yan jî dema ku em encama wê bixwazin ev eynî wê ye li cem me ev e. Hêmaya derxistinê mêzênin tenê xêzeke lê ya komkirinê me di xêz em ê bêjin li ser hevdû dinivîsan bin ew ya komkirinê bû ya derxistinê bi vî rengî ye û karanîna wê jî li ser kêmkirinê ye. Çawa li ser kêmkirinê ye? Niha li vê derê mêzênin ev sê lîstok li cem me hene û ji xwe wextê ku em bêjin em derxin jî ji bo derxistinê em çi hêmayê bikar dênin ya êksê. Yani em ê bêjin dema ku ez bixwazim hineka ji vanekê ji komê derxim yan jî ez kêm bikim ez ê vê hêmayê li ser binivîsim heta ku ez bêjim min ev derxistiye. Niha li vê derê mêzênin zarokno li vê derê mêzê sê lîstok li cem me hene. Dema ku ez bêjim ji va her sê lîstoka ez duwa jê rakim. Yan jî ez yekê jê rakim em mêzênin em kêfa xwenin ha ez karim ez ê li vir ez ê duwa jê rakim. Dema ku min ev hêma lê xist we li serê dît mehna wê ez ê mêzênim li vê derê bi giştî çend lîstokin li cem min bi giştî ew xwe sê ne. Wextê ku min ev hêmaya hinê li ser wa dît yanî ez ve herduka jê dirakim. Me got hêmaya derxistinê jî eva ye em ê derxin jî. Me çend eks li wa dana do ji wanekê min lê dana niha li vê derê ez ê sê derxistin çi qas bikim yan kêmek çi qas bikim li cem xwe kêmek do ji ber ku min do eks li wa dana û ji xwe yeksan ev e hêmaya wêna li cem min ya yeksan yan jî encamê dema ku ez bixwazim derxim bi vî awayî li vê derê me got sê li cem min bi giştî do ji wanekê min rakirin yan jî min jê derxistin yan jî min jê kêm kirin wê çend li cem min dimîne mêzê do min rakirin li vê derê çend li cem min dimîne yek dimîne. Lîstokeke tenê dimîne ev jî derxistina li rex hebe. Mêzênin ji ber çê li rex hebe eynî wek ya komkirinê hejmara ku el li cem min û hêmaya derxistinê û encama ku ez jê bigûrin hejmara ku ez jê derdixim û hêmaya yeksan bûn û encama wêne hemî li rex hevdû ez dinivîsim ji bo wê em bêjin derxistina li rex hev. Li vir jî mêzênin ev çend lîstok li cem min in bi giştî yek, do, sê, çar, pênc. Hejmara we bi giştî çend in? Pênc. Ez hejmara xwe ya pênc dinivîsim û hêmaya derxistinê jî ez ê binivîsim. Niha li vê derê min çend ji wanekê min jê derxistina yek, di do, sê. Niha li vê derê min sê hêmaya êksê min li we xistiye ya yan jî ya ku ez jê derxim. Niha li vê derê me got bi giştî pênc lîstok li cem min hene min sê ji wanekê rakirin yan jî jê kêm kirin wê çend li cem min mênin mêzênin ha ez ê ve her sêka jê derxim ez ê bidim alîkekî ev her sêkê hanê li cem min diçin. Li vê derê çend li cem min dimînin zarokno ji xwe em ê deynin derxistin sê yan jî kêmek sê yeksan. Çend li cem min dimîne encama wênekê li vir yek, di do. Li vê derê do li cem min dimîne. Ev karanîna derxistinê ye. Niha li vir jî mêzênin ev komek darika zarokekî weke we çû alîciya xwe bikê cila wanekê raxin çû mêzan ku em ê bêjin destpêkê heşt darikê cila li cem wana hebûn. Mêzênin yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Çend darik li cem hene bi giştî? Heşt darik li cem wanê hebûn.
جوا دارکا وی زاروکی سێژ دەستیوی دەکەتن کەتنە عەردەیەدا وەندا بوون یەک دو سێ ئەڤ هەر سێ دارکێ هانێ وی زاروکی وەندا کرن لەوێ دەرێ چەند دارک بمێنن لە جەم دایکاوی ئەم وا بەهژمێرن لەوێ دەرێ مێ دەرخستن یانجی کێمەک مەگۆ سێ ژوا چوون ئەمێ سێ ژواناکێ کێم بکەن یانجی ئەمێژ vê ku ئەمێ دەرخن لەڤەر چەند دمێنن یê مایî دارکێ مایî جەمما یەک دو سێ چار پێنج چەند دارک li cema me pênc darik li cema me niha ev karanîna derxistinê ya li rex hev karanîna derxistinê jî me got li ser kêmkirinê ez ê bêjim bi giştî hejmarek li cem min heye ez dema ku ez hejmareke jiwanekê derxim yan jî ez wakêm bikim wê bi me re encama mayî yê tiştî ku destê me de mayî wê ew bimînin niha mînakeke dî mêzînin li vê derê ev bi giştî çend pênûsin li vê derê çend pênûs di destê min de hene yek do sê çar li vir çar pênûs destê min de hene dema ku ez yekî jiwanekê yan dua jiwanekê bidim alîkekî ez deynim alîkekî dî niha li vê derê çend pênûs li cem bidimînin ez ê bêjim bi giştî çend bûn destpêkê çar bûn kêmek çend mi do dana alîkî kêmek do yan jî derxistin do li vê derê çend li cem bidimînin do dimînin ev karanîna derxistinê ye niha werin bala xwe bidinê de li vê derê girîftarî li cem me heye girîftarî çi dibêje destpêkê ya yekê dibêje noşînê yan jî zarokeka weka wî lê xweşik bû bo çend pimpomokê wênakê hebûn çar pimpomok çû ji bazarê çar pimpomok ji xwe kirî mêzênin yek do sê çar ev çar pimpomokin na bi giştî hejmara va pimpomoka çend e çar e dema ku noşînê çû ji xwe bualêz çend ji wa pimpomoka sê ji wa pimpomoka firiyan mêzênin ev na yek ev do em niha ev ê bi her sêkê hanê ev her sê pimpomokê hanê ji destê noşînê firiyan li vê derê ji ve her çar pimpomoka em ê mêzênin her sêkê dî ji destê wê firiyan ev her sê ji dest firiyan li vê derê çend pimpomok dimînin destê noşînê de ev her sê çûn li vê derê pimpomokek dimîne em ê çar derxistin çi qas bikê me got sê firiyan ji destê wê nake derxistin sê yan jî kêmek sê li vê derê çend pimpomok man destê noşînê de yeke tenê ma di destê noşînê de li vir jî werin bala xwe bidinê de mêzênin ev dareke ev dara hene çend pirpirîk li serê hene yek do sê çar pênc li ser vê darê got pênc pirpirîk hebûn do ji wa pirpirîka firiyan mêzênin çûn ji xwe re lêstin do ji wa pirpirîka firiyan çend pirpirîk niha mane li ser darê yek do sê çend man li vê derê sê man destpêkê bi giştî me got pênc li ser darê bûn ev hejmara wa bi giştî pênc e kêmek yan jî derxistin me got do jiwanakê firiyan mêzênin çûn niha li vê derê em ê kêmek do bikin yan jî derxistin do yeksan li vê derê encama wêna çend bi me re dimînin yê li ser darê yek do sê sê pirpirîk li cem me li ser darê dimînin ev karanîna derxistinê ye ya li cem me zarokno me got hêmaya derxistinê bi vî awayî bi vî rengî em dinivîsin ji xwe encama wêna yan yeksan em vê dinivîsin dema ku em bixwazin tiştekî jê derxin yan jî kêv bikin hêmaya eksê em li ser dixin em dinivîsin wekî niha dema ku ev êkes li ser vê pirpirîkê deyna li ser vir jî deyna yanî ev çûna min jê kêm kirina yan jî derxistina encama yê mayî li cem min yê li ser darê wê ew bûne niha em werin hîndariyê xwe yê rûpela şêst û do çareser bikin zarokno pirtûka xwe vekin ser rûpela şêst û do niha beriya ku em derbasî hîndariya bin zarokno di derxistinê de hejmartina ber bi paş ve em ê çawa çê bikin em ê bêjin destpêkê ji hejmara giştî bi qasî ya ku jê tê derxistin ber bi paş ve em bihejmêrin wê encama re derkevî çawa mêzênin hejmara ku ji me xwestiya giştî li vê derê çi qasa ji sifir heya şeş jimara wanakê nîşan kiriye hejmara giştî li cem me şeş e bi qasî ya ku tê derxistin mêzênin me li vê derê çend derxistin li cem me hejmar yek do li vê derê do derxistina li cem me
الوی داری دماغو ام هجمارا گشتی بقاس یا گوتی درخستن ام دردخن انجام گشتی به جوی مرا انجام آوینا در کبی الوی داری چند الجمع دمینن میزنین 1 2 3 4 حیا هجمارا چاری مرا درد کبی ام بی آوای هجمارا خو یعنی درخستنا خو به آوای بر به پیش و یعنی ام بی آوای دردخن نهاجی ام ورن درباسی هنداری رو پلاشست دو ببن برسایه که تبیجه ام هیمایا اکسی لسر تشتین درخستی خیز بکن او بگهینن انجامی او یعنی ام بگهیجن انجامی لبی داره الجمع میزنن اف وینا الجمع وینه موزان الجمع هی چند موزن 1 2 3 4 5 6 7 موز الجمع هنا درخستن چقاس 3 امی هیمایا اکسی لسی موزا جوانا که بخن میزنن اف 1 اف 2 اف 3 لور تماكو ما اكسي لخست يعني ام بي هجماري ام جبناف هجمارا قشتي ام دردخن يعني انها مسي موز جباناكي ما درخستن البر چند الجمد مينن 1 2 3 4 البي داري انجام عوينا 4 درد كبي لورجي چند گوك الجمع هنا بقشتي 1 2 3 4 گوك الجمع هنا لور هجمارا گشتی چارن اب چند گوکا جناوا در دخل میزنن یک گوکی ام هیمایا اکسیلی دخل دماغو ما اکسیلی خست معناوی ام جناب وی کومی در دخل لور چند گوک بویل جمع بمینن 1 2 3 لور 3 گوک الجمع بمینن لور دریجی چند چیلک بگشتی الجمع هنا 1 2 3 4 5 الجمع هنا درخستن دو یعنی جی کیمک دو ام دو اجوانا که همایا اکسیلی دخن لور دماغو ما اف هر دو دانا آلی که کی مجنا وانا که درخستن و چند الجمع بمینن 1 2 3 لور داری انجام آوینا که 3 نهال ورجی پرسا دوا دبیجه ام هر بکار آنینه که بگهینن انجام راست یعنی نهال ور هن کار آنینه درخستن الجمع نویسان نوانا که ولوی دریجی انجام وانا که الجمع نویساننا لی تبلی هفدو کرنا نهاج باتی خواستن ام انجام راست درخن یعنی ام وابگهینن هفدو لور هشت درخستن 5 یعنی از بیجم هشت تلیه من هنا از 5 جوانا که دم آلی که چند تلی الجمع دمینن 3 دمینن نها ام بیجن انجام هشت درخستن 5 چقاسه 3 امی بگهینن انجاما گنجاو یعنی یا راست الویدرا هنه 4 درخستن 3 4 درخستن 3 چند الجمع دمینن 1 دمینه الویدره انجاما راست الجمع یکا امی بگهینن انجاما وینا لورجی 7 درخستن 2 7 درخستن 2 چند الجمع دمینن 1 2 3 4 5 الجمع 5 دمینه امی ویجی بگهینن انجام وینا یا راست پرسا سیا دبیجه دزنبیلی دا نه سیو هانا سی جوان هاتن خوارن دزنبیلی دا چند سیو دمینن نهال بیداره امورن میزینن امی بیجن اف زنبیلکا چند سیب هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 نه دبيجي نه زنبيل نه سيف زنبيلي ده هنا الجمع سي جوانا هاتن خوارن ازي بيجم ابيك دو سي هاتن خوارن ازي بهر سي كان هاج زنبيلي درخم هنا كاب هر سي سيف خوارن الجمن چند مينن نها هجمارا قشتي الجمع شخوا نهبو درخستن ما چند جوانا كما جو هاتن خوارن سي جوا سيفا هاتن خوارن والجمع چند بمينن يك دو سه چار پنج شش الجمع چند سیف زنبیلی داد مینن شش دمینن پرسا چهارا دبیجه والهین لجیر داگرن الوی داره میزنن و اف راستک جمارا چه کریا یا هجمارا
و چجمره نویساندیه لخوارش خوا امی بیجن لجیری وینا که کارآنینا درخستنی لیوا هجمار جمره ننویساندنا لسر راستک تنه وانا چه کریا الوی داره واج صفر هیا ششمی زینن یک دو سه چار پنج شش مقول بدري ام كاراني نتشاو درتخن هجمارا قشتي ام نهاد البيسن بدري الجمع هجمارا قشتي ششا جيا كوتي درخستن ام دنبيسن بقاسي هجمارا كوتي درخستن اللي بدري جسية ميميزينن الفر يك دو سي قاسي يا كوتي درخستن ام دنبيسن يا كوتي درخستن چند هجمارا الجمع اللي بدري سيا لفر نهاوي چند الجمع بمينن انجام اويناكي هجماري ماينس سي درخستن شش لفر جي ميزنن يك دو سي لفي داري انجام اويناكي جي سي نها كاراني نما يا الجمع چه دبيل بداري شش درخستن سي دبا سي وبي اواي زاروكنو وانا بداوي بي حتى وانا كديون من خير وخشيه